Navê xwedê Mazlû Dilovan, canterîn rêzosala û bînerê xoştivî. Ev rûkem hezkên behsî babetê kedî bikein ku gelek kes yanî pêtivî bin bikar bînin ew jî antîbayotîk û êkiş wan cûra ku em bêjinê dije bakterya. Bi taybet ev rûkem dê behsî bi çîkakein wextê nisaxt bin, tu bê sehkê meselen îltihabek bû çêbû çi ya serpestî bîtin, çûwekî dît nav da bît, guh bîtin, gerî bîtin. Digel hindê jî çêd bîtin hindek cara îltihab çêd bin egera vayrûsî. Mebez ji ew e wextê em bêjin antîbayotîk ew hemî evê dijî zîndewerin lê ev rûkem dibehsî yê bakterya kein. Berî sed saleka ev dermanê hatine yanî çêkirin û dirûstkirin û gelek xelk rizgar kir ji mirinê. Melaîna xelk yanî rizgar kir ji mirinê. Lê tiştê giring ew e ka kengî ev dermanê dête bikarînan û çawa û bû çî. Em bên sehkênê di nav leşê me de heta li ser yanî erdî û tu bînî ev cûrê bakterya me gelek û gelekit hene. Û em gelek mifay jî werdigirin. Tinê rêja teqrîben 200 ew in evit neyt baş. Heta li ser pêstê me meyt hein, di nav rêvîkê me de me gelekît hein, em mifay jî werdigirin. Heta ke tu bînî vêgavê me te hindek xwarin tê neçêkirin bi wastay guhorînê di bakterya mifay jê tê te dîtin. Tu bê sehkê di nav rêvîka de ev e karê dikin yê serekî wetkin ku ev xwarina me xwarî bête herz kirin. An ku me tin helandin. Digel hindê jî dê bînî hevrikî ev bakterî evê baş, hevrikî digelî xirab dikin û nahêlin evê xirab cêxo bînin. Her wisa harîkariyê dikin ku piştî ev cewê di nav rêvîka de dirist bîtin ku ev dermanê em dixwin jiyan xwarina em dixwin bête hilkêşan û em mifay jî werbigirin. Wextê tu çî meselen antîbayotîkê bikar tînî ji cûrê dije bakterya, yekem car vê nûjdar sehketê aye tu pêtivî yan ne. Çunkî wekî me îşaret pêday eger hatû vayrûs bû, tu pêtivî vî cûrî nabî. Piştî hingî jî gelek cara dê fehs ketin yan dê piçava sehketê, yan jî dê fehseka ya laboratorya bûte ketin ku di muxteberê de ku diyar ketin ku ev e felin nexweşiyeka li def. Bi şêwekî giştî doktorit nivêsîtin em bêjinê small spektr antîbayotîk ew in ku metan rêja kêmtirîn bakterya diku jîtin. Bû yekê ku da tu mifay jî werbigirî û digel hindê jî kêmtirîn bakterya bêne kuştin. Bû çî? Çunkî heger hatû meselen ev dermanê tu dixwî, tu nizanî ku ev e dîkiş cûrê bakterya ku jîtin, hindekê di baş jî digel diku jît, evê di xirab jî digel têne kuştin. Eger hatû nexweşî wergirt, vêt ev nexweşiya kursê xwe timam ket. Meselen piştî heftiyeke û hatû piştî 2 roja 3 roja baştir lê hat, vêt timam ketin heta baştir jî lê bêt, ew heftî serrat bûrîtin û piştî hingî da cereka dî nevegerîte devî kesî. Eger hatû meselen ev kese baştir lê nehat xilalê 2 roja da yan 3-ya, vêt çi de dev her wî doktorî da cereka dî sehketê ve êkê dî bû pêstir bin vêsîtin. Kêşa yanî ya cîhanî ya mezin ew e ku xelkek zêde bikar tînîtin, bû wî êkê dibîte eger ku ev bakterya heta heger hatû me ev derman jî de piştî hingî bişêtin bijît bijinê resîstent û ev e gelekap metirsiye, em hizra xwe bikein eger hatû evan dermana êdî şûl nekir em dê çi kein? Yanî heta ku tu bînî îltihabeka geleka sivik jî bîtin xwedê neke dibîte egerê mirinê. Ji ber hindê gelek meselen evêt zanayê cîhanê vê metirsiyê diyar dikin û dibêjin vê gelek û gelek kêmasî bête bikar înan. Ya giring ew e ku ev e bê pisûla doktorî neyê tesarif kirin, ya diwê jî her kesek naçêbîtin ji dev xwe biçîte dermanxanê bi taybet yanî vêgavê li dev malwalatî nerwî jî bi hîç şêwekî naçêbîtin. Ev cure bêne bidane nexweşa bê ku nûjdarî fehs kir bîtin. Çunkî ev e gelek zarayê dixwît heyn û heke tu bê sehkê egerê vê rezîstentê ku ev menaa çêbûy bû van bakterya, nêzîkî 700,000 kes salane li dinyayê te mirin vê nexweşiyê. Vêca ev e hêdî hêdîya zêde dibîtin ji ber hindê geleka giring e ku hîn jî li hişyar bin û eger hatû we kurs wergirt timam bîtin da cereka dî ne vegerîte ve. Bimînin bi xêr û xweşiyê xwedî Teala we her dem saxlem ket.